رژیم اسد دلو و تفگر و çalakiyên xwe yên sivîl û yên Partiya Elbaas û yên leşkerî li navçeyên Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Duwarê leşkerî de jî li darxistin û derçûna xolan de berdewam e. Li bajarê Hesekê û bi amedebûna parêzgarê Rêjîmê li Hesekê Cayîzil Musa, serokê polîsa Rêjîmê li Hesekê û berpirsine bilind yên Partiya Elbaas û yên leşkerî مراسمên bi dawî hatina xûla şeşan ya efser û kadroyên hêzin ewlekariya navxwe hatin birêvebirin. Tevî ku PYD iddia dike wê li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê rêveberî û kanton avakirine û birêve dibe lê rejîma Esed merasîmên derçûnê li nava ketîbeya parastina ewlekariyê ya li Taxa Merîdiyan ya bajarê Hesekê li darxist. Berdewamiya li darxistina çalakiyan ji aliyê rejîmê hevdemî wê tê ku PYD amadebûna xwe ji bo danûstandinê bêmirc bi rejîmê re nîşande. Serokê rejîma Sûriyê Beşar el-Esed jî gef li çekdarên Sûriyayê Demokratîk yên ser PYD ve xwaribû. Eger ew navçeyên dibin kontrola xwe de radestî rejîmê nekin, ew ê bi hêzê wan navçeyan vegerînin. Serkirdeyên PYD bi xwe jî ji şandeka opozisyona hêndir ya nêzik rejîmê ku serdana Qamişlo kirbû gotibûn ku wan qet çekine li dijî rejîmê bilind kirine û tenê li dijî terorê û rûbirûbûna terorê hilgirtine. Herwiha Eldar Xelîl serkirdeyê tevdemê gotibû ku Amerîka dev ji peywendiyên xwe yên kevin bi Tirkiyê re ji bo wan bernade. Ew nizanin pêşeroj wê çawa bê. Ew yek jî wek etîrafekê ji serkirdeyekî PYD ye ku weka alavekî di distê hêzên navdewletî de ne. û tu rêkeftinên fermî ji bo mav û pêşerojê û ne jî girintî tune ne.